Li ser ekrana Van 65 TV silav, rêz û hirmetê xwe pêşkêşê we dikim. Dema we, şeva we bi şahî û coşî be. Di bername Kurdî Nûs da her hefte meznekî Kurdan heye. û meznekî Kurdan heye û her hefte jî em meznekî Kurdan bi we re didin naskirinê. Di dîroka edebiyata Kurdî xezinekî mezin e. Bi xebatê pispora, bi xebatê lêkolînera ev xezîne di quncikê tarî da derdikeve ronahiyê. Temaşevanê hêja di dîroka edebiyata Kurdî gelek xezîne heye ji van xezîna yek jî Mele Nûrullahî Godişkî ye. Mele Nûrullah bi xebatê pispora, bi xebatê lêkolînera kesetiya wî edebî, berhemî wî di quncikê tarî da deketiye ronahiyê û ji me Kurdara bûye wekî çirayekî. Bi xebatê pispora, bi xebatê lêkolînera Mele Nûrullahê Godişkî li ser edebiyata Kurdî navê wî hatiye nivîsandinê, li ser edebiyata Kurdî qeyda wî çêbûye. Mele Nûrullahê Godişkî nivîskarekî Kurda ye û bûye malê Kurda. Nebûye malê miletekî bêyanî. Temaşevanê hêja Mele Nûrullahê Godişkî nivîskarê Kurd ji bo pêşeroja me ji bo nifşekî nû xezînekî herî mezin e. Îro mijara me, sohbeta me li ser Mele Nûrullahê Godişkî ye. Mêvanê me Profesör Doktor Nesim Sönmez li ser Mele Nûrullahê Godişkî gelekî xebitiye lêkolîn kiriye, li ser gotar nivîsiye û Mele Nûrullahê dîvana Mele Nûrullahê Godişkî jî amade kiriye. Mamoste ji bo vî berhema te, ji bo vî pirtûka te keda te sağ be. Valla baba. Temaşevanê hêja îro bi agahiyê Profesör Doktor Nesim Sönmez yekû bi me re parve bike, bi ji me re pêşkeş bike, em ê herî baş û berfireh û durust jiyana Mele Nûrullahê Godişkî, perwerda wî, dîvana wî, berhemî wî, di navan berhemê xwe da çê gotiye yek bi yek em ê hîn bibin. Mamoste tu bi xêr hatî, ser çava hatî, ser sera hatî. Mala ve ava nava xêrê de bûn. Mamoste Mele Nûrullahê Godişkî em aha bi du beşa da em îro hildin. Beşekî jiyana wî, perwerda wî, zewaca wî, meletiya wî ka yek jî ku di medresa da dersa ye feqiya, beşa yê herî dirêj jî bira nivîsî wî be, berhemî wî ka be û dîvana wî ka bi nav û deng be. Çavan. Mamoste em dixwazin yê herî pêşî Mele Nûrullahê Godişkî jiyana wî ka hîn bin. Mele Nûrullah xelkî ku ye, kengî hatiye dünyayê, eslê xwe ji ku ye, jiyana wî ka ça berdewam kiriye, keremke mamoste. Keremdar bir keke kenan mala te ava. Bi rastî îro her wekî bernameyê me yên derbas bûn. Em dîsan li ser stêrkek edebiyata Kurdî diaxivin û alimên herî mezin ji wana yek jî mijara me ya îro ye ku weke we ji bi nav kirim Mela Nûrullahê Godişkî. Taybetiyeke Mela Nûrullahê Godişkî heye ji yek ji nûnerên edebiyata Kurdiya klasîk yê serdema dawiyê yani serdema sed sala bîstan e. Kekeke Mela Nûrullahê Godişkî taybetiyeke wî dinê jî heye
ew di devera Bedlîsê da, di herêma Bedlîsê da em dizanin gelek şair rabûne û berhem dane. Di nav wan da şairê an jî alimê ku herî zêde berhem daye Mela Nurullah Godişkî ye. Ev jî qîmeta Seydayê Mela Nurullah li cem me zêdetir dike. Çawa got navê wî eslî Nurullah he. Piştî avakirina Komara Cumhuriyetê em dizanin li Tirkiyeyê mecburiyetek çêbû ku her kes ji bo malbata xwe paşnavekî bigire. Wan jî paşnava Özdemir ji xwe ra girtin. Bu Nurullah Özdemir. Nurullah Özdemir ji malbateke malmelaye bi rastî. Her wiha bavê wî Mela Ehmedê Godişkî ye û ew jî mela bûye. û navê dayîka wî jî Hürriyet Xanım bûye. û Mela Nurullah Seydayê Mela Nurullah li gundê Xarsê ku îro girêdayî bi navçeya Tîlan an jî bi navê wî yê Tirkî Korkut dibêjin jê re navçeyek ji bajarê Mûşê ye li wê derê hatiye dunyayê. û sala ji dayîkbûna wî li gor em ê belgeyên destê me dane du fikr û ramanên cuda hene. Ya yekem ew e ku di sala 1918 da hatiye dunyayê lê kurê wî heye Mela Sefa Özdemir di sohbeteke me da min jê pirsî got ev dîroka hene her çiqas di fermiyetê de li ser nasnameya wî 1918 were nivîsandimî jî lê ya ku em dizanin an di sala 1915 da an jî di sala 1916 da hatiye dunyayê. û her wiha Seydayê Mela Nurullah Godişkî di sala 2003 da li navçeya Tetwana Bedlîsê wefat dike, emrê Xwedê dike li ser daxwaza wî ku wî wesiyet kiribû ku wî bibin li nehyeya Oxînê defin bikin û cenazeyê wî malbata wî digre vetere li nehyeya Oxînê defin dike. Belê mamoste. Peki em pirseke waj ez dixwazim bipirsim û bersiva wî bidim. Kerem ki. Gelo malbata Mela Nurullah Godişkî bi eslê xwe ji navçeya Korkutê ne an navçeya Têlan an da. Mirov dema berê xwe de belgeyên ku îro destê me de hene malbata wan bi eslê xwe ji nesla Şêx Mîrza Mihemedê Têlanî ne. û ev gundê Têlan vê gavê girêdayî bi navçeya Misirca an jî bi navê wê teze Kurt alana Sêrtê vaye. û dibêjin ev malbatî dîsan bi eslê xwe du sed sal berê ji Cizîra Botan hatiye li vê dera li navçeya Dêrxasa Mûşê bi cih û war bûye. û piştî demekî ji navçeya Dêrxasê dîsan ehlê malbata wî koçber dibin diçine li gundê Godişkî ku wî gundî zêdetir Seyda hatiye naskirin navê wî Tirkiye Alıcık jê ra dibêjin. Li wê derê malbata wan diçe li wê derê bi cih û war dibe û Seydayê Mela Nurullah Godişkî jî zêdetir bi navê vî gundî tê naskirin. Seydayê Mela Nurullah tabi gava mirov keke kenan berê xwe de jiyana wî dixwîne heqîqeten jiyaneke geleke dijwar derbas kiriye. Belê mamoste. Sedemê dijwarbûna jiyana wî da ta hinek tişt hene. Mesela dema emrên Seydayê Mela Nurullah dibe 6-7 salî bavê wî wefat dike, rehmet dike, diçe ber rehma Xwedê. Tabi li gor şert û mercên wî dewrê, wî esrê û dayîka wî Hürriyet Xanım diçe mêr dike. Dava mêr dike Seydayê Mela Nurullah him ji bavê dibe, him ji dê dibe û bi
eğitimi û bi sêwîtî mezin dibe. û diçe em bibêjin bi qasî demekî li cem li gundê Xarsê li cem apê xwe bi navê Feqî Mistefa dimîne piştî mirina bavê xwe û em bêjin mêrkirina dayîka wî me Seydayê Mere Nûrullah piştî demekî ji vî gundê jiyanê ji gundê Xarsê diçe gundê Nokê ku bi Tirkiyê rûca dibêjin Koç köyü li wê derê li cem kurê apê xwe Mela Sidîqê kurê Mela Mihyedînê Godişkî dest bi xwendina Qur'ana pîroz dike û heta 8 saliya xwe li vê dera dewam dike. Mamoste te Melenula Godişkî eslê wî li kur bûye diya wî bavê wî ka ji ku koçberkirina hatine û li ku tîlê li Mûşê îro tîl em dibêjin bi Kurdî li wira bûye wextê ku 6-7 mehî bûye jî diya 7 salî biye. Heft. 6-7 salî biye. Hinekî Portugalda jî mi 6 carekî mehî mehî dibêjin. rast. 6 Wisa mehî lema dibêjin. me bibaxşîne. Belê. Jiyanekî dijwar jî derbas kiriye perwerde ka yani ku mere bile dihêre wisa li quncekî nasekine tekoşûnekî dike ji bona jiyanê mamoste ku me te besa bûyina wî zaroktiya wî eslî wî ka bavkalî wî ka te kir perwerde wî ka ev perwerde xwe li kur îcazetname xwe li kur hildaye ev merfekî wiha jîrek perwerde wî ka da tiştekî ha awkek heye cudahiyekî mînakek heye tu bêjî. Baş e bi rastî di perwerde di demajoyê an jî pêvajoya perwerdehiya wî da jî hinek îbret hene em bînwarên ziman. Mesela bavê Seyda Mela Ehmedê Godişkî gava nexweş dikeve êdî hel herden feq dike ku ew ê wefat bike. Gazi Şeyh Alaaddinê Oxînî dike Şeyh Alaaddin weke hûn dizanin Belê merfekî navterê. alimekî gelekî navdar e zanaye naskiriye wefata wî sala 1949 da ye jêra dibêje dibê şêxê min wesîyetekê min li te heye dibê kerem bike dibêje eger tiştek bi min were ez bimirim tu yê kurê min Nûrullah jêra bibî wasî û tu wî xwedî bikî her wiha tu karê wî medresê ra meşxûl bibî. Dema dibe 8 salî Şeyh Alaaddin radibe diçe Mele Nûrullah digre dibe tere Oxînê medreseya xwe. Wê demê emrê wî teqrîben 8 salî biye. Li wê derê dest bi xwendinê dike û xwendina xwe dewam dike. Seydayê Mele Nûrullah tevahiya feqîtiya xwe li medreseya Şeyh Alaaddinê Oxînê yani li Oxînê derbas kiriye û qedandiye. Eger ku em bibêjin gelo ji kî û kî ders kirtiye ji Şeyh Alaaddin ders kirtiye her wiha ji Şeyh Xalidê kurê Şeyh Alaaddin zêdin ders kirtiye û di encamê de îcazetnameya xwe ji Şeyh Xalidê kurê Şeyh Alaaddin werdigre. Em dizanin di kevneşopiya Kurdan da dema feqiyek müteyim dibe yani îcazetnameya xwe digre ve digere li gundan dest bi melatî û seydatiyê dike. Mamoste minê vîka jî bigota gotina te qediyan na mamoste. Kerem ki. Mamoste ana roja me da jî di herema me da jî behsa medreseyê Oxînê dikin. Dibêjin medreseyê Oxîn gelek baş e gelek li ber me jî zarê xwe dişînin li Oxînê ji bona xandinê ji bona hafistiyê dişînin. Roja îro da jî Yani wekî hûn jî başta zanin pirsa wê şekil birî medreseya Oxînê yek ji medreseyê nav û deng ê welatên Kurdan e.
بله وسط بله. ما مست ملنولای گودشکی زواجاوی ملتی و اوا اجازت هم خواهل دا بله. کمرفه کی اجازت ما خواهل دا و چه و ایدی بزوجه و راست. ملتی بکه ایده به کمرفه کی خودی ما. جیرک بهجی بله. کملکی جیرک به وید مدرسه دا درس بده درسته. اوا زواجاوی چاوا بیت زواجاوی کا ملتی و کا او د درس د مدرسه دا درس داینه و کدا تدکاری پیچکی کدا جی آگاهی پیشکشی سیدای تماشاوانی ملا مکی نورالله مالاوا آوان و دما اجازتنامه خال اوخین دیگره دسپیکا برنامه دا جی گوت باب سیدای ملا نورالله لشیعالدین وصیت کربو که اوجه رب واسی ایدی امزان واسیتیا شیعالدین دوام بکه دما ملا نورالله اجازتنامه دیگره شیعالدین وی دبه جی گنده ورقانسه وکی امزان گنده ورقانس گریدایی به ناوچه هاویلی آنج بناوی ایرو بایکان بایکان. جرات بیجن ناوچه سرتنه لوی داری ده زوجینه و به ناوی خانم یک به ناوی فاطمه را ده زوجه و او فاطمه خانمی که سید عبدالرحمن بویه و جوی زواج آوی نه کرین وین و دو کچین وی چه دبن بله ماموس هر وها ملا نورالله پشتی گرتنا اجازتنامه و پشتی زواج آخواه لگلک گندان ملاتیر که بونمونه لچند گنده نافچه مدکان لگنده نمبیجن نافچه تاتوانه لگنده نافچه خلاته لگنده نافچه کوپی آن ایرو امجرات بیجنه بولانخ. بولانخ هر وها لگلک جین دنان به سالان ملاتی دکه و ملا نورالله پشتی سالن دور و درش مالنشین دبه گابا مالنشین دبه بریار دده کو اول نافچه تاتوانه جیان آخوا کم مایه بدومینه دچه نافچه تاتوانا بالبلیسی بجی اوار دبه حتانی 2003 لوی درا جیان آخوا بردوام دکه او مگاوا دیجگو دماد 2003 دا سسیان. وفات دکه لسر داخازاوی وصیتاوی جنازهوی دیگرن دبنترن اوخینه ده گورستان سولاوی دا دفن دکن خدای تعالی و رحمه خواه شابکه تابی سیدای ملا نورالله کسی که گلک روشنبیر بیه گلک زانا بیه گلک عالم بویه شاعر بویه و هر وها ام جیوانه جی دزانو که حقیقتا عالم گلک مزن بویه لورا وی دگل زمان کردی زمان ترکی زمان فارسی و زمان عربی جی وکی زمان دایکا خواه زانبیه لورا بوان زمانان برهم دانه ام کارن وها بیشن بله ماموس ماموس ده حرم ما کردان دا د ارتنگارا کردستان دا تاریخات بربله و بله ملنولای گودشکی اهل کیجان تاریخاتی بیه پیروی کیجان تاریخاتی بیه ماموسته گلک باش yani her veku melay meydin seyday meydin seyday mele nurullah ji intisabi tarikata nakşebendiyan kiriye le her çıkat icazetname ya tarikatı jwar girti be ve hiç careki jxara men bejin tekya ve nekiriye o mürüd jxara çe nekirne hene kesan je persine ki kenan gotine boçe mürüdete tünene teşxara em beni tekyaya ke ve nekiriye Seyda-i Mele Nurullah bersiveke diroki dede. بله Dibêje mirûdê min û tekya min ilmê min û kitêbên min in ilmê min û kitêbên min ji bo vî tiştê hanê zêdetir bes e û ez dixwazim zêdetir bi ilmê re meşxûl bibim ez bi karê terîqetê re zêde dema min tune ku ez meşxûl bibim. بله ماموسته ماموسته دستخط مل نور الله گودشکی دا تکاری پیشکه کی آگاهی بده من که کنن مگاواتیش گوت سیدای مل نورالله براستی
duvarê dayîna berheman da keseke welûd e. Yani kem zêde em îro deh berhemên wî dizanin. Tabii dibe ku dema me tune be em yek bi yek li ser naverokan bisekin ama bi kurtasî bêje em di derbarê van berhemên wî de çend hevokam destûra we em bibêjin. Kerem ke mamoste. Berhema wî ya yekem ya el hemail fi şemaile. Belê. Berhem menzume mijara berhemê rê û resmên Cenab-ı Peygamber ji me re dibêje. Li ser vî berhemekekî kenan gengeşiyekî heye. Gengeşî jî ew e Seydayê Zeynel Abidin Zinar di wextekî de ev berhem di nav weşanên dozê de çap kiriye. Li ser berhemê nivîsan de gotiye ev berhem ya ya werqanisiye werqanisiye lê malbata wî îro îtiraz dikin. Belê. Dibêje naxir berhem ya Seydayê wî ne ya Seydayê Mela Nureddin bi xwe ye. Êdî malbat wisa dibêje Zeynel Abidin Zinar jî li ser navê Şerfetullahê Werqanisî çap kiriye. Qenaata min eger hûn bipirsin Kerem bi ke mamoste. qenaata min jî ya Şerfetullahê Werqanisî nine ev berhem ya Seydayê Mela Nurullahê Goduşkiye bi galetî bi tevlihevî weke berhema Şerfetullahê Werqanisî hatiye naskirin. Belê mamoste. û her wiha berhema wî ya duyem es-sebâik fîl menasik berhem bi pexşanî hatiye nivîsandin di derbarên ibadetê ku yani menasikên hecê de dema mirovek biçe hecê ancî can insanek biçe hecê û lazim umrê. e çi ibadetan bike bi hûrgilî behsa wana bi pexşanî nivîsandiye. Mamoste eva bi Kurdî Bi nivîsiye. Kurdî elbet Belê, Kerem. elbet berhemê xwe bi Belê. Kurdî nivîsande lewra Seydayê Mela Nurullah hişmendiya wî hişmendiyeke zelal e û wek em zimanê xwe dayîkî weke ayetek ji ayetên Xwedê dîtiye li ser xwe weke wezîfe dîtiye ku vî zimanê xwe zimanê dayîka xwe vî ayeta Xwedê Teala biparêze. Ev mijara vî pirtûkê jî heç û umre bûye. Belê Ema hec mamoste. umre rast e. Kerem eva ya dudiya Ya cem hatan ya seyem siyem. belê el cemahirur reşadiye fi siretin nebeviyye. Dîsan berhem pexşane bi Kurdiyê û derbarê Cenab-ı Peygamber de yani reng û resm û ew ê Cenab-ı Peygamber de her wiha çenta yetîman. Çenta yetîman jî em bibêjin ew jî berhemeke ji berhemên Seydayê bi pexşanî nivîsandiye ji bo zarokên Kurdan em bibêjin derbarê eqaîda İslamê da şertên İslamê da agahiyên zelal û durust bi dest bixînin bi wî rengî nivîsandin lewra navê wî jî daniye çenta yetîman ji ber ku ew bi xwe jî me destpêkê de gotkekê kenan Seyda bi xwe jî bi êtîmîz bi sêwîtî mezin bûye her halden tesirekî wiha lê çêkiriye ku navê vî berhema xwe jî çenta yetîman daniye. Elbet. Berhema wî ya pêncan jî Mamoste mijara vîka jî akayda İslam belê bu bu yedina. şertên İslamî. Belê. Yani em dibin ya ruknên îmanê şertên İslamî behsa wana bi hûrgilî dike ji bo zarokên Kurdan. Her wiha di vir de jî kekê kenan mirov dikare bi zelalî bi rehetî bibêje dibin tesîra Ehmedê Xanî da Seyda Maye lewra em dizanin ku Ehmedê Xanî eqîdeya îmanê nivîsandiye ew jî dibin tesîra wî da maye ji bo perwerdeya zarokan çenta yetîman nivîsandiye mijara wan gelekê nêzîkî hebe. Mamoste te behsa tesîr kir Melenûlay Godişkî li binê tesîra kîjan nivîskarê Kurda
مایه دتکاری ویکاجی جه تماشاون مره هیجارا ببیجی باشه سر چاوان امی بیشن به دستور وای از دخوازم برهم ویکاجی هم بقدینم باشه باشه کرم جی ام بچنه سرویم برسواریم tamam dibe mesela mamosta tebrik. kerem Kufrul kebair evaji Evaj berhema ka berhema pencemi ya pencana ya Seyda Mele Nurlay Goduşki eva be asli xoye ne berhema Seyda bu xoye berhema Şeyh Fethullah Varkansiye Seyda ev berhem wergeran diye Kurdi jinu ve nivisandi jber ku werger a Seyda'ya en wîna berhemin Seyda da dijmerinin. Evet. Ve her vaham Divana Seyda, Divana ya Helbestan. Tabi o Divana ya Helbestan براستی از خازم بچکیل سر انجام آوی چند هوا کم دستور آوی بیشم kerem ki mamosta یعنی من جی چاوا و دیشاندا لسر دیوان آوی خباته کر و من متن آوی وشان دنا وشان پیوند دا هاتیه وشاندن که کنن جاره که هواله کی من هيا وك كولكسيون دسختن برهف دكه جمرا قوت لبامن متنك كردي هي من جرا قوش كرم اخذ قاري من روبلا دو روبلا ما كي وينا يا وان بشيني كاز مزبكم تشدشتوا من لي مذكر حقيقه هل بس دوار ادبيات دا زيادتر خرتن مجي رجا كر مگو کا امکان هي تو وی برهم جمرا بشینی از بشکل سر بخبتم بو که امانت از بشرا جترا بشینم خودش توی جامعه راضی به جمرا شاند جوهجی ملی mamosta مذکر دیوانه گله که باشه دیوانه سیدای مل نورالله گودشکیه دیوانه که مرتب دخیه مل سر خبات کر ایدی از مخواست از سر جیانا ویجی هنه خباتا مکم از رابم چومه تطوانه tabi o vakti Seyda vefat kirbum yani ez bahsa 2019 dikim yani Seyda 2003 da vefat kiriye 16 sal bu vefat 16 saat pişti vefata Seyda ez şu min kurevi Seyda mele müdrik dit Seyda mele müdrik Kadir rahmet aleyh ki vic vefat kiriye evj ve kibabı haşşa'ar bu و مل سفا كرك بيدنا يا مل سفا شون باوي ديوان لجام كوري مل سفا يا ليه من مذاكر او ديوانك ودستي مدام اصلي ويننا يعني شو اصلي ويننا سيدا بيشتي اف ديوانا تمام كريه هل بس دوام كرنا نبي ساندنا وما شاء الله هجمار هالباستن قالك دريج بيا من جكوري مل سفا داخواست کرد مگو اگر تو مناسب ببینی وی دستخطا سیداج بدی من از وان هر دو دستخطا بدم برهف لگور وی از خبات کی بکن باشته به و خدیجه راضی به از نشکیناندم هر وها لسر خبات کر و د سال 2020 دا دنا وشان پیوند دا اف برما هانه ما وشان mamosta jbuna vi berhema te jbuna vi خباتا te jî ke date saxbe مالا و هزار جاری آوا به و بدستور و ام دوام کن لو هینا تمام نبونه برهمین وی و جامع المعاني برهمك بناوي جامع المعاني برهم بعربية برهم هاي بعربية شرح عقيدة إيماني يا أحمد خاني كريه yani megavadu jugot berhemek Ahmed Khani banavi akide iman ya Seyda ba Arabi şerha vi berhemek yani şerha geleke başe hoşe u em tavsiye dikin temaşeger ilme eğer berhemi bibinin bukun sudake baş je var bugün her vaha emedi saybeşin dibin tesira zeydetet dibin tesira fakiyet Tehran da Seyda maye Laura em yani veke delil karım bibejin هلبسك فقيه ايران هي بناوي دلو الرابع شرحه في هلبسه فقيه ايران جي تشيكريه وبكردي واوجي حقيقه شرحه كي مهمه هروا شرحه مولوده
kurmancı yani şerha mevluda Mela Hüseyin Bateyi ji çekiriye ev jî bamın heye berheme geleke mühime be Arabi şerha u çekiriye u şerhu tecvid şerha tecvid jî çekiriye memzan tecvid mijar eveku xwînerên Kur'ana pîroz rast bixwînin bi awayeke durust bixwînin ev berhem jî tabi be eslê xwe neyawiye ya Şê Aladînê wî Rabiye em bêjin bi Erebî şerha vî berhemê bi navê Hidayetü Sibyan kiriye û em warê ez belkî dema me hindik Mamoste demame gelekî maye hêna nîv saetê me maye An geleke em ê baş divî sî hûrdemê de jî li ser berhemê Melenûrullah bisekinin yekî di nava berhemê de dîvana wîka da ji me re çê gotiye girîngtiya wîka çi ye taybetiya wîka çi ye heme em bi giştî sêwî bisekin baş mala ava bi destûra we ezberê duwarê şeklî da yani dîwan çi ye tê dorê xwe de çi de hewîne ez behsa wî bikim paşê behsa naberoka wî bikim keremke mamoste û di dîwanê de sed û pêncî yek xezel hene û pêncî û heşt murabbe hene bîst yekmalık hene heşt tarîxin şeş mesnevî ne pênc muxemmesin şeş rubâî ne yek müşaere ye û tevahiye helbestên seyda sed û şêst û heft helbestin yani ev jî hakikaten geleke zêde ye ji van tabi ev dîwana hanê kekekenan dîwaneke pirzimanî ye tê de helbestên bi Kurdî hene helbestên bi Farsî hene û helbestên bi Erebî hene ji vana du sed û pêncî û heft helbestên wî bi zimanê Kurdî ne û şêst û şeş bi Farsî ne çil û çar heb helbestên wî jî bi Erebî ne yani em ji van jî tê digihîjin ku seyda diwarê Erebî û Farsî de digel zimanê Kurdî perwerdehiyeke geleke baş dîtiye Seydayê Melenûrullah di helbestên xwe de kekekenan zimaneke zelal bikar aniye zimaneke giran bikar naniye gava meriv berê xwe de helbestên wî dixûne mirov fêm dike ku armanca seyda ew e ku peyamên xwe bi awayekî hêsan bigihîjîne xwînerên xwe xwînerên wî ji wî baş fêm bikin yani nexwestiye mesela hunereke zêde çê bike peyvên ku zêde wateya wan nayên zanîn an jî dijwarin wana bikarbîne ku hostatiya xwe di warê ziman da bide nîşan yani tiştekî wiha nexwestiye û dîsan mesela hevokên xwe hevokên zêdetir dirêj û bi hunerê xemlandî jî bikar neaniye hevokên sade zelal xwerû bikar anîne ku hunerên wî baş jê fêm bikin û peyvên Erebî û Farsî jî bikar anîne lê ferqek wî heye kekekenan ew peyvên ku bikar anîne yani mirovek Kurdek gava bixûne kêm zêde ji wan peyvan fêm dike ji ber ku ji wan peyvan gelekê wan îro jî di nava zimanê Kurdî de têne bikar anîn û her wiha helbestên xwe tabi bi devoka xwe nivîsandiye devoka wî zêdetir dibin tesîra devoka botan da maye û eger em bi hûrgilî lê meze bikin em ê bi rastî geleke îşaretên devoka botan tê de bibînin Mamoste te behsa hevoka te devoka botan got û di sed sal ewil pişiya hêna ku nehatiye dünya bavkalî wîka ji Cizîrê hatine. ji Cizîrê hatine Sêrtê ji Sêrtê hatine Dêrxastê mûşê belê mûşê vegerane wisa bilîsî paşa hatine Bitlisê belê du sed sal hêna wî devokê bikarbanîne ona yani di malbata Di malbata. nerivan da kîjan devok were bikar anî mirovî bikartînetê Belê astê Evet. fawk nekirine Yani dêva nekiriye tabi Şikayet Bitlis jî mesela navçeya Mutkan jî zêdetir dikeve devera botan
Yani belki de navbera devera serhade u botan da ye le gdisan graniye botan seraye evj dibe ku tesire ki li ser seyda çekirbe. Ama gene ser pırsava ve got kelod bin tesira kidamaye. Yani her şaareke veki her şaareke Kurdan, her melayeke Kurdan, her şeyheke Kurdan Seyda Mele Nurullah Goduşkiji begoman dibin tesira Seyda Ciziri damaye. Melay Ciziri damaye eğer vakt tabi emminak iştikarin bedin leser du helbestin vi تخمیس نویساندنه لسر هلبسته که ویجی ناظر نویساندنه پیچه که بحثا ویجب کن هر وها دبن تأثیر فقیه تیران دامایه مدس پکی دا گوت گاوا me berhemi wî hêjmartin me got helbesta feqiyê Teyran a dilo rabe şerha wî çêkiriye ew ji me re delîl ku dibin teesîra feqiyê Teyran damaye her wiha dibin teesîra Ahmedê Xanî damaye me got çenta yetîman dibin teesîra berhema Ahmedê Xanî ya navê aqîdenameyê de nivîsandiye her wiha di helbestên xwe de jî gelek caran îşaret li bar Seydayê Xanî va kiriye em dizanin dibin teesîra wî de jî maye. Dîsan dibin teesîra Şêh Abdurrahmanê Aktepî de jî maye û li ser helbestê wî miroviyanê bi zelalî dibîne. Me gava din got Seydayê Mele Nurullah li ser du helbestên Melayê Cizîrî texmîs nivîsandine bi destûra we dixwazim weke mînak nîşan bidim lê berê kanê belkî temaşegerê hinek yan bêjin gelo texmîs çi ye em têgiya texmîsê jî bi kurtasî maneya wî bêjin texmîs ew tiştek ku şairek radibe li ser helbestên şairekî helbest dinivîsine çawa dinivîsine sê malik sê rêzan sê misrayan helbesta xwe dibêje du rêzan jî yani malikekî jî helbesta wî şairî xe navê yani di vir da dixwaze mesajekî wisa bide bibêje kêm zêde ez jî qasî vî şairê hanî dikarim helbestan binivîsînim. Yani ew qasa bi cesaret dibêje mesela ez niha malikê minakekî bixwim di vî minakê de sê misrayên ewliyê Seyda Mele Nurullahê Goduşkî û her du rêzên dawiyê jî Melayê Cizîrî ne kanê bira temaşegerê me jî baldarî guhdarî bikin gelo ferqê navberê de dibînin an nabînin. Kerem ki mamosten bi hev re hemû guhdarî bikin. Zulf û xalên dilberê ez be mümkînatê nadem serê koyê nazîdarê ez bi cennatê nadem tu ez xakê qedema wî bi semawatê nadem şerbeta lam û bêyan ez bi hayatê nadem badeyê le'lê bi ava zulmatê nadem. Ev qıtayeke hemû qıta duyem ez ê bixwînim. Nazika esmer şirîn me numayên îro ez nizam roje ew yan hîve xuyanên îro ne cana xeletim ez wek wî nînim îro hûr û wildan û perî cümle cema bin îro moyekê pêjî xetê wî put û lat nadem wiha dibêje û bi destûra we eger dema me ez dikarim mînaka dinê jî bixwînim. Kerem ki mamoste bîst hûrdemê me Baş e. Me ji camîn di wîsalê dilê pir nûrê kirin lew di tariyekê zulfan xwe be nîv sûrê kirin bi îstilama esweda wî heccê mebrûrê kirin ez nizanim sebebê yarê çira dûr kirin şahê şirîn di heman em ji xwe mecrûh mehcûrî kirin bêser û ber keftime hîret û tûr û şebekan merhemet nîne dilo maqet wan çavbelekan xeyîrîne li me îro şev û roja erd û mekan şubhê ku
به سر او پا بو پا شبه کو به سر او پا بوما لبر درب و شکان لو به چوگان جفایا خواه جدل هوری کرن بوی آوای دقدینم دیسان ملا نور الله گودشکی که کنن لسر هلبستین سیدای خانی جی نازیره نویساندنه نازیره چی işte تو هلبسته گیدی پیشیا خواه تو راد بی هلبسته کیش بر خواه و کافیاوی aynı تشت keşaviye aruze aynı tişt radifavi aynı tişt و her vaha naberokavi aynı tişt tutinite helbeste kedin visini seydai melanurullah goduşkici leser embejin helbestin seydai khani nazile edilsene ve teberruken ez khazım malike gijvani bukhunum Kerem Kemal'ımız. her dو مالکن اول سیداین خانینم یه داویج یه سیدای ملنورلای گودشکینم Emanı her duka bidin ber hevdi. بله نقاش ازل روژا سر لوحه رنگین دا پرگار د دستان بو سر صفحه کو تزیین دا تزهیب زرفشان کر سر لوحه کتاب عشق رسم ازلی کشا نقش خواه نوالین دا ورد دمه بشکفت ناو بخچه اوخین دا بستان ولات من هر جای به تزیین دا بلبل به فیغان خواه توتی به زبان خواه نوری به خان خواه یک لیکی خواه مزگین دا به وی آوایی دوام دکه دوی البته اوی دا جهات خویا کرن که کنن سیدای ملا نورالله جی هر وکی شاعرین مین کلاسیک ده البستین خدا جوخارا مخلص بکار آنیه به پرانی مخلص ناو خواه اصلی نورالله نوری او نوری مسکین ده البستین خدا جوخارا وکی همه بیجن مخلص بکار آنیه دیسم که کنن Mamoste ev mexlez gelek nivîskar pê bikar tînin bi helbestê xwe de yan na. Yani serdema klasik de birastî em dikarin bêjin piraniya şairên me ji xwe re mexles bikar anîne. Di serdema modern da jî şairên me an jî romannivîsên me mexles ji xwe re bikar anîne. Tabii di serdema modern da bikar anîne mexlesê da hinekî fikr û ramanên cuda hene. Mesela bibêjin di serdema klasîk de bi piranî arman jî ew e ku weke mora xwe lê bixîne herkes bizanî ku ev helbest hanê ya filan şairî ye. Lê di serdema modern da em dizanin di derbarê Kurdî de gelek problem hebûn em bêjin zordarî hebû ji bo ku kesayeta xwe veşêrînin wana hanine hatine ji bo xwe mexles bikar anîn avê xwe yên rastexîn bikar ne anîne. Belê. Mamoste pirsekî temaşevenekî me awtê ji ka birsim işte. Mamoste dibêje di mexlesa xwe da Nurullah navê wî ye. Nurî jî Nurullah Nurî navê kura ye. Nurî Nurullah Nurî û Nuriye. Nuriye miskin. Nuriye ne? Nuriye miskin. Nuriye miskin. Belê. Temaşevanê me xelet. Nuriye ne? Naxir. Nuriye miskin. Bûyî sewî navê Belê. berhev nivîsî. Belê. Mamoste dîvana me le Nurullahê Godeskî de tu dikarî piştekî têgih bikî paşê jî em ser wan nusxeyû ka bisekin. Başı. Di hundurê helbestî wî de terzekî acêbe ye tabi anha imkana me tunine em wekê nîşanî temaşegerê me bidin helbestên bi navê müşeccer hene. Helbestên müşeccer mana ew e ku
mesela beni gava ku tu dare ki dibini ya şekli dare pelevi hene şitlevi hene yani helbetsi bu rengi bu rev resmi tene nivîsandin seyda de helbestên xwe da de dîwana xwe de du helbest bi vî rengî nivîsandine û ew jî gelekî mühim e her wiha mala bala me dikişîne. Dîsan de helbestên xwe da müşaireyek wî heye müşaireyekekî kenan em dizanin di navbera du şairan da tê gotin. Mesela çawa em bêjin di navbera Melayê Cizîrî û Feqiyê Teyran da müşaire hatiye gotin. Her wiha di navbera Mîr İmadeddînê Mîrê Cizîra Botan û Melayê Cizîrî da müşaire hatiye gotin. Her wiha di navbera Seydayê Mele Nûrullahê Godişkî û di navbera Xiyasettin Emre da Xiyasettin Emre da müşaireyek çêbûye Xiyasettin Emre jî em dizanin keseke siyasetmedar bû ne wisa parlamenterî mûşê bû lê qasî ku ez dizanim bi eslê xwe ne ji mûşê ye ji bilîsê ye hatin el mûşê mane û weke em bêjin parlamenter wekîl mebûsê mûşê çûye meclîsê û mûş temsîl kiriye yani qasî ku ez dizanim lewra ji bûna wî jî dibêjin şêxê mûşê ne belê dîwançeyeke wê piçûk heye dîwançeya şaran û ew jî me di berema xwe ya Kurdînûsê de cih daye Xiyasettin Emre jî bînerên me azîz eger kesê ku Xiyasettin Emre merak dikin dikarin li wî berhema me mêze bikin di wir de gelek agahiyên berfire me derbarê kekê Xiyasettin Emre da jî dane û çawa me got navbera wan her duyan da jî em bêjin müşaireyeke derbas bûye. Peki mijarên helbestên ku di dîwanê da çi ne? Seyda em bêjin zêdetir li ser çi sekiniye? Em gava dibînin her weke seydayên medreseyan seyda zêdetir li ser mijarên dînî sekiniye û li ser mijarên tesewwufê sekiniye her wiha tişteke mühim e li ser mijarên civakî sekiniye. Lewra em dizanin ku keke kenan di terza edeba klasîk da mijarên civakî zêde nayne vegotin. Lê her çiqa seyda bi duwarê şekil da duwarê têşeyê da bi şeklên klasîk nivîsan dibe jî duwarên naverokê de hinek mijarên modern jî xistine nava helbestê xwe û behsa mijarên civakî jî kiriye. Her wiha de helbestên xwe da zêdetir pesna Cenab-ı Pêxember daye, pesna Hazreti İbrahim Xelîl daye, pesna Zekeriya Pêxember daye yani em dizanin mesela cûhiyan da kanê wan çi hayne serê Zekeriya Pêxember ji ber ku ne mijara me ye em ez naxwazim zêdekevim nava wî. Her wiha li ser Uweysul Qaraniyan îro Veysel Qaranî nava milleta tê nas kirin î navê wî orijinal Uweysul Qaraniye li ser wî helbest nivîsandiye. Her wiha li ser şêxên terîqeta xwe jî geleke helbest nivîsandine. Dîsan em bêjin tiştekî ecêb e pesnê bajaran daye. Mesela pesnê bajarê Bursayê daye geleke ji bajarê Bursayê hez kiriye û pesnê wî daye her wiha pesnê nahyeya Oxînê û medreseya Oxînê dûr û dirêj daye. Mesela tiştekî ecêbekeke kenan di vir da jî li ser vî mijarê jî dîsan gotarekî min heye hatiye weşandin darbekirina Adnan Menderes Serok Wezîr Adnan Menderes bi awayeke tund bi awayeke tûj rexne dike û nerazîbûna xwe li hember darbekirina Serokê Tirkiyeyê Serok Wezîrê Tirkiye Adnan Menderes nîşan dide. Her wiha tişteke mühim e em dizanin di sala 1976 da li bajarê Wanê bi taybetî eger ez xelet nebim li navçeya Muradiyê yani zêdetir
zelzele çebu O u Muradiye çaldıran. bele Navara herd navar bajara. erdu Tesrih navçeyan herd da çebi. ev jixwara kiriye mijar mersiye nivîsandine û bi awayekî dilsoz bi awayekî dilşewat behsa erdheca an jî deprema wanê jî kiriye her wiha li ser meha Ramezanê mesela em dizanin di edebiyata klasîk de bi navê Ramezaniye cûreyek helbestane ye her wiha seyda jî li ser vî mijarê û helbest dîsan dîsan di dawiya dîwana xwe de hinek tiştên girîng jî gotine desturata ez dixwazim piçek behsa Kelam kir. wana jî bikim. Mesela bi sernavê gotinên bijarte an jî em îro bibêjin çi mesela gotinên pêşiyan an jî wecîze ew çend mînak nîşandane ama ji bo temaşegerê me ez çend hemawekê mînak dixwazim bixûnim. Dibêje jina hukumdar şûrê dijminan dadweşîne. Jina hukumdar şûrê dijminan dadweşîne. Ji kevirê hişktir parsûyê jinê ye. Digel wê qasê ku xwe belengazî jî û xwe belengaz jî dizane. Ez xwazim vî Birkaç carna bêjim. tegeh bikî paşê jî mamoste. Ji kevirê hişktir parsûyê jinê ye. Digel wê qasê ku xwe belengaz jî dizane. Yani hakikaten îro jî em dibînin ya mesela dibêjin jin belengazin jin dibin em bênê teesîra mêran da mane mafê wan zêdetir tê bin pêkirin Seydayê Mele Nurullah li dijî vî fikrê ye. Dibêje her çi qas jin xwe wisa jî nîşan bibin Wisanî. lê eslê xwe de wisanînin. Her wiha divê çiyayê bilind berf jê xilas nabe. Dehlê mezin jî bê cenawer nabe. Yani hakikaten gotinê gelekê mühim e. Ehmeq ne ew ku şolê nizanî dike. Belki ehmeq ew ku bi xeberê nezanan dike. Ez dixwazim yani dobara bikim desturate. Ehmeq ne ew ku şolê nizanî dike. Yani mirovê ehmeq ne ew kese ku şolekî nizane destavê wî şoğlî dike. Lê divê belkî ehmeq ew ku bi xeberê nezanan yani ew ku kesir ehmeq ew ku bi xebera nezanan dike yani em bibêjin kesekî nezan rê nîşanî wî de ew jî wî rê dişopîne û diçe esas ehmeq ew kesê haneye dibêje. Belê mamoste. Mamoste malata hava te behsa nevaroka dîvana Mele Nurullah kir. Ez jî dubara bikim bername me jî mah heft hûrde. Ama vekî destura dikarin helbestekî jî vekî teberrûken ji temaşegerê Mamoste o zaman em me tiştekî wiha bêjin dîvana Mele Nurullah dibêjin du nûsha di çavkaniya de ev her nûsha li ku re tu derheqê wî da jî di agahiyê xwe pêşkêşê temaşevanê me hêja kî em jî dî hîdî ber encamê tenê paşê jî tu li helbestekî bixwînî. Serçavan. Kerem ke mamoste me. Keke kenan me bahsa dîwanê de ji gotibûm du nûsxeyên dîwanê hene her du jî faks mîla wan ba min heye. Yekem li bajarê İzmîrê di koleksiyona camêrekî de koleksiyonekî ya destxetan heye duyê koleksiyona ciyê xwe digire ya duyem jî li cem kurê wî Mela Sefa ye. Mela Sefa vê gavê li bajarê Bursayê weke waizê navenda bajêr e û digel berhemên wî dinê jî dîwana wî destxeta dîwana yani orijinal destxeta dîwanê yani destxeta Seydayê Mele Nurullahê Godişkî bixwe îro li ber destê me ye û di malbata wî de li cem kurê wî Mele Sefa Özdemir hatiye parastin. Belê. Mamoste gelekî peyam ji me re hatine em navê wana li bolo bo em bixwînî wê gelekî dem xilde Ahmet Başaran camêrekî
serkeftin xastiye. gelek spas. Sabır baskın serkeftin xastiye. Nimet Balkaya serkeftin xastiye. Rıfat Yalçın serkeftin cmera xastiye. Camereki yekjî şan mirofekî jî peyam şandiye û serkeftin û silavê xwe şandiye. Ve aleyküm selam. Emsila ve jumarat işte. Navê wî Qadir nivîsiye. Belê. Ji nava xwe wî nenivîsiye. Ez wisa bêjim. Em jî li vira silav û rêz ji te re dişînin. Te bi navê Qadir ji me re silav şandiye. Temaşevanê hêja bernama me ma çar hûrdem. Ez xatirê xwe bixwazim ji we piştra jî mîkrofon birayê mamoste Profesör Doktor Nesim Sönmez be wê ji we re helbestekî bixwîne. Bernama Kurdînûs mijara wî vî heftê Melenûr Lay Godişkî bû. Melenûr Lay Godişkî fikrê wî, ramanê wî, pirtûkê wî da gelek agahiyê me çêbû. Haja me ji vî xezîna veşartî çîbû ji bo xebat û vekolîna Profesör Doktor Nesim Sönmez. Em spasiya xwe ji te re pêşkeş dikin. Mala ve ava û Mamoste ji bo vî agahiyê ku te bi me re û te temaşevanê me hêja re parve kir. Mala te ava. Temaşevanê hêja heta bernamekî dinna di nava xêr û xweşî de bibînin. Hîviya hîvdîtinê xatirê we mamoste kerem ki. Keremdar bin. Ez dixwazim qesîdeyek ku derbarê Cenab-ı Pêxamber da nivîsandiye ez wî bixwînim. Ji temaşegerê me re. Bêtebatım, bêqerarım, ya Resulallah medet. Hem ji êşan pir dizarım, ya Resulallah medet. Lanêrim erd û firâşim bêsebîl û bêdelîl. Hem alîlim pir zelîlim, ya Resulallah medet. Carekî çêke ji bo vê derd û êşa pir elîm. Ne şifatê ne mirintê, ya Resulallah medet. Melcea bê melceanê, ey Muhammed Mustafa. De heta kengê bikêşim zehmet û cewr û cefa. Hatime yardım bike me'denê sıdk û sefa. Çareya min her tu mayî, ya Resulallah medet. Ez dizanim dünya fenaye, bo çi bê dum û qerar. Nîne wî soz û ehd û bext û peyman û qerar. Aqil û zana qe nakin wî ji bo xwe îxtiyar. Min ji navê ya Resulallah medet. Çareya vê jan û êşê ey hekîm û ey tebîb. Qasekî çêke bê wechek ey Habîb û ey Habîb. Ji Xudayê xwe rica ke merhemek bo min nesîb.
من تحمل قد نمایه یا رسول الله مدد. من خرد والله جیجین لذت رولا تیه، نکو ذوق و لذت دنیا و کیف و شاهیه. در جان من جی هر ذوق و صفا باش هشتیه، همج ذکری همج فکری یا رسول الله مدد. نوری به جان او خسته پردو که فیزار و زار، استخوار درگه لطفا تی شاه کبار. خدای کریمی نین حاجت خستن او داخازی کار، چند زانی هر وسا که یا رسول الله مدد.